Êzidî Hatîce ne nazika belê ye xoşî şahiya bo dilêt aşiqa. Li nav kiltorê êzidiyan yê olî û komelayetî jî hinek dabûnerît û binema heyne. Ji wan jî hebûna koçka yan jî li hinek devera dibêjin civat li her gundekî êzidiyan de ku divêt her devereke êzidiyan koçkek tê de hebêt. Çi kêşe yan jî çi guherîn her tiştekî bi êzidiyan ve girêdayî bê behs li wê koçkê yan jî li wê civatê de têye kirin. Di Êzîdxanê de em ê behsa koçkê di nav Êzidiyan de bikin û ew çi kêşey ne tê de têne çareserkirin û ew çi behsin tê de têne kirin. كوشكا مالا كوتشكي ديوانة مالا كوتشكي ديوانة قديمة ليرة المنطقة الجندي هر روز بيدي گوند هەموو جاهێت گوندی مەزنێت گوندی چێنە وێ دەرێ قەهوێ ڤەدخۆن هەر موشکیلەک هەبت هەر تشتەک هەبت الوێ دەرێ تەرحت کەن و حەلت کەن چی کچکۆک بت و چی مەزن بت مالە کۆچەک قەدیمە نە یا ئیرۆیە یە بەری سەد ساڵایە باب و باپیرێت مالە کۆچەکی ئەف خانە خانێوانە و ئەف کۆچکێوانە و ئەف دیوانەوانە باوەر ناکەم گوندەکی ئیزیدیا کەر تێدە نەبت دیوانەک و کۆچکەک و قەهوەجاغەک وێت هەین الباچکێ وێ هەیل بەزانێ وێ هەیل شێخە وێ هەی المەهەتێ وێ هەیل خانکێ وێ هەیل شاریە وێ هەیل خۆرزە و کەرچاف وێ هەیل هەموو گوندە وێ هەی. قۆچکە باشیکەیە دایمەن هەر ڕۆ سوبەی خەلکی زلامەکی باشیکێ چنە قۆچکەی الاختیارێ مالە کۆچەکە نون وەر دایمەن ئەگەر موشکیلە لا سەمح اللە تشتەکی ئەو خێر و شەڕ الوێ دەربوو الحەلکە یعنی حەقێ باتڵ و حەقێ خێرا هەر کەسەکی حەقی وی دستاند بحەقی و. کۆچکا ئەختیارێ باشیکێ کۆچکا کۆچەک نون بێژنێتێ ئەمت بێژنێتێ وەکی جڤاتا گوند. ئەف کۆچکە طبعا ئەو سەڵاحەت یاخۆ وەتی فەرمی مالامیرە و بابە شێخ وێ ستاندی کو جڤاتا ئاگوندا زەڵام و و پیاویت ئاینی و ڕێسپی هەڕۆ تێدە کۆمت بن ڕوودنێن بریار ددن مەسەلەن هەگەر ئەگەر سوبە دچنە زیارەت سەفران ماست و نانە هەگەر بریار بدەن کو دەستنیشان بکەن ڕۆژە چۆناوان بۆ بەر محەممەد ڕەشانە بچنە سەردانە عیدا بابە شێخ بکەن عیدا مالا میرە بکەن عیدا زەلامەکی ئاینی بێت چنە وڵاتی شێخ ش وێ دەرێ بریار تێتە دەرێ خستن. هەر بابەکی و هەر عەشیرەتەکێ لە شنگالێ وەکوو دیتنا مەمە دیتیت خودان جاه بوو خودان وجاغ بوو گۆتنێ خودان وجاغ خودان وجاغ کۆچک هەبوو ئەو کۆچک یا بەر و میڤانێت غەریبت هاتن یا دان و ستاندنێ بوو یا جەلسێت ملەتیا وی و عەشیرا وی بوو جێ قۆناغێت ئاینی جێ قۆناغا تاوسێ بوو هەر تشتەکی ببوە الناف عەشیرێ دا ئەو الناف ملەتێ وی دا الوێ کۆچکێ دە هاتە دانین یانی چش ئالیە اجتماعی ڤا چش ئالیە دی ڤا دان و ستاندن ئەل کۆچکێ دە بوو بەلێ کۆچ تشتەکی مهم بوو یعنی الوەختەکی دا ئەس گهیشتمێتێ ساڵی هەفتیا زیر بێژم مەت گوت ئەمێ سبەهی ئەم ڕا مەت گوت مچنە کۆچکی ئەمێ چن کۆچکێ مەت گوت قەحوە ئەم دێ قەحوەکێ بەخون و کاجاکێ 40 عەشیرێ چێ بووە. Û 40 dor û berê ê dî heye li koçkê de dihate diyarkirin. Yanî koçk merce bû. Merceê me ji aliyê wekû danûstandinê bû, merceê me ji aliyê exbarê alemê bû. Berê ev wesayîl ê elam nebûn. Yanî tiştekî nadir bû heke rad weke li bayekî ba. Lakîn qise û galegal li koçkê de hate ber û mîvanê dihatin. Wan ber û mîvane salfe diyar dikir. Heke masatek çêbûba, heke tiştekî qenc çêbûba li koçkê de dihate diyarkirin. Elamê milet û eşîrê koçk bû. Ev wê koçkê zanîn çi çêbûye li dorûberê dima. Ew ji xêrî dorûberê dima ji dûr jî ke zanîn mîvanek dihat salfe û qisa ji me re digot me zanî çi heye çi nîne. Berê niha yanî niha civata gundî bû û li gundê Têlahê re Edu em ê re qehwekê vexwin û çil ziyaret em dibena dirav, dibena nan, dibena ev tişt hemû bo belingazê gund li wê derê, derwêşên wê derê dieyîşin çawî şiwan. Mişkila şik çêdibe tenayê re. Em dibînin kî ayil e kî heq e, em dibêjin ev e ayil e tu heqî xwî me. Şêwir jê derdikevin. Ê dînî û îctîmaî çi muşkîlek hebit li nav gundî, nav du biradera, nav du eşîra, nav du mala çi hebit içine wê derê. Xwazgîniyek bit, Mirnek bit xwedê neket, neqlek bit çina seredana Baba Şêx, seredana Mala Mîra, çina ciyekê li wê derê xirt bin, şêwerê xwe dikin, dibêjin ya be subey, duzbey, saet hindê em dê kom bîn çina filan derê. Deverê Êzidî ez ê bêjime te vê Celbaşikê gelek eşîr in. Gelek babkin û gelek eşîr in. Eger em çîne xêr menteqê dê bêjin Mehetê, Mehetê gundek bi tinê ye, îhtîmala babkin ya du babkin. Ti şol pê nebit haliyen. Em dibêjin qedîm. Noka heft gundin, heşt gundin, neh gundin nizanim. Daxil me hatê. Komelgahê me hatê. Eker biçîne xoriza babkek. Çiya kersav babkek e. Dê çiya boza meselen du babkin. Her li wê derece dîwan wê heyîn. û nefse şêwir tê de heyne û meşakila hel dikin. Mala ixtiyarê Her salekî ew salekî em çine ziyaretê Lalişê em dibêjin neqla Şîxadî ye û neqla nan û mast û neqla Mehmed Reşan er li wê der bû em kom kan û cem xêr û xêrat û paş em çine înê em ixtiyar dibêjin kengî em çin meselen înê ew çarşem bû cem alem û zilamekî û û jin û ew kiçka û kurk û xir şebab in û meselen xêr û xêrat kom kan micêwir û şêx û zilamekî li gund e em digerên rojekî û du roja kom kan mala koçeke nûn nîşanekî li Mehmed Reşan nîzîk e nîv gund e em li wê der bû Mesela savar ew tiştekî zeytekî xir cemeke li wê der bû û wextê kî nîşane î roja em çine li ziyaretî ar Mehmed Reşan ew li ziyaretî em çine û kil merasîm quwala û koçeka û pêşîmama. Û zilamekî gund e û em çine kom yanî komkan hemî em çin li wê der bû. Zelamê gund hemû tê de rûdinên. Gelek wekî gotî gala galê deverê û wekî gotî tiştê komelatiyê deverê li wî civatî de tê de gêran. Ev ê hosa ye û em dê hosa kin û vî mezarî dê imar keyn û ev mezara hosa dê keyn û yanî qesdê min hemû wekî gotî tîfaqatê ê gund li wê koçêk de têne behskirin. Her gundekî tiştekî taybetmendî heye. Îhtîmal li gundekî êdî koçkek hebe, îhtîmal kêxa yan yan meznê gund, serkalê gund, kêxa gund. Lê li dereke dî meselen şêxek bê, micêwir bê, koçkek bo xwe danêt, ew jî bes ez dibêjim fera her gundekî êzdî koçkek hebe bo danûstandin, galegalakirin û danûstandinê di gundê û bisekinin ku ser çi muşkîle bê, çi arîşe bê, rojekê destnîşan bikin çine seredana kesî, yekî ne sax e çine seredana wî, çine îda pêkhatê dî wekî birayê me yê mesîhî, birayê me yê bisilman biryar bidin ku seredana a yekî ku ne sax e, biryar bidin ku çine taziya, çine eva wekî gotî cejn û tazî û rê û resmê deverê. Fekoçk tiştekî muhim bû heqîqeten li wî wextî de. Lakîn li vî wextî ez bêjim heta no'en ma wextê wan dîwanxane û koçka çû ji wesaîlê te'lam û ji danûstandinê û ji xwendinê û xelkek pê gihîşt û merce'ê wî li mala wî de ye karê şixula xwe bi rê biba û zanê çi li dinyayê heye. Fa koçk berê tiştekî muhim bû, tiştekî tiratî bû, xudan wicax bûn, malê mezin bûn, Deha bîsta xudan wicax li çayê Şingalê hebûn, xweyê koçkê mezin bûn, xweyê ciyê ciwamêriyê bûn, xweyê şerh û ferhê milet bûn, çi salfa çê biba li canibê îctîmaî ba li canibê cî ba li wan koçkê re dihate pêkhatin. Erkê koçkê ew bi xwe ayînî ye û îctîmaî ye jî. Gelekî baş e dewrê wan. Dewrekî feal wê heyî muşkilek nehê li minteqê. Çi muşkile çê bit spêdê hêverî lazim hel ken. Gehîne ê ku du, du mal bin, du eşîr bin, çû ew bin, gehîne wan û tînine koçkê û pêkê tînin û tînine derê her du jî razî. Êzdiyane û xêr meselen menteqeyê jî eger ew bit peşkilek hebit nav çî çî ayînê hebit jî tin digehînê û hil dikin. Heker kesek bimirit wextê tawis tête hêre lê kom dibin wextê yekî dimirit li hêre dîsa bi lê kom dibin dibêjin ya be da biçin filan emrê Xwedê kiriye dê çin veşêrin hemû gelêk derkevin qewale gel xwe diben rê û resim çê dikin. Çine mala mirî her ro. Ev mala koçeke ye, ev gevna li wê der bû li Başîkê ye. Êk Başîkê û êk li Bihzanê hem jî heye îxtiyar. Em li Başîkê em çine li mala îxtiyarê ye. Çî muşkîle tiştekî çêket la semahalla em çine wê der bû. Eger êk Qedera Xwedê hatî êk mirî em bêjin mala koçekê ew koçek dî mixabirke quwal û cemaet û gund e û paş em çine mala mirî û heta turba em zivirî û Ev koçka başîkê ya îxtiyarê ê başîkê peywendiyeke a rastewxo li gel mala Baba Şêxa heye. Yanî niho koçek nûn îxtiyarî başîkê ye. Hergav her medeheke wê ça mala Baba Şêx û mala Mîra qesta wan diket, îda wan pîrozî diket, seredanê ku dû dikene. Dîsa jî ew fer ez bêjin ser coqeta Babe Şêx ku li çilê havînê û li çilê zivistanê ku projî dibin. Koçka me koçka Emê Kimo bû. Xwedê birehemînê û biriyet weşî. Reîsê eşîrê bû. Koçka wî bi nav û deng bû. Yanî koçka Heska bû, eşîra Heska bû. Wextê qewalet hatin xelkek şiyaret kirin, digotin Tawusa Şîxadî wa hat. Ew yê li pêş qewalek hebû, dengê xwe bela dikirin li gund, dengê wî gihîşte hemû teqrîben. Yekî digote yekî qewal hatin. Wextê dihatin em radbûn wekû miletî, wekû êd eşîrê em çûn ji îhtiramen ji Tawusê re em çûn Ekoçkê. Koç wextê qewal wextê dihatin Danîna tawusê, vegirtina tawusê li koçkê de û tiştekî bi rêk û pêk dihate danîn û xelkek wekû merasîmê dihatin çêkirin, xelkek lî komit bû, dengê merasîmê di ayînî dikirin, dengê qewl û qewl û bêjê hikmet kirin, wextê qewala ji me re digot, tiştekî bi rêk û pêk bû, spehî bû heqîqeten. Heta nuha ez didekirînim, wextê em tana kerasî spî diçûn, Û ma benek li pişta xwe dişidand û me destê xwe li ser yekê dikirin û min hîviya qewal bûn sebeqeyekê û qewlekî ji qewlê Çîxadî em bibînin hesêb bikin lê ne ma hes nedikir wekû xudanê zilamê ayînî em bêjin rical dîn kêm bûn li nav me de vêca em li hîvî bûn wextê qewal bên em hesa vî tiştî bikin. Qewal dest pê dikirin ewil dihatine Berzanê. Wextê tawis digêran roja ewil çûne Berzanê, roja duyê dihatine Başikê û digeriyan. Her gundekê muşkîlek hebe û ew qewala li ber wî tawusî hel dikirin. Dihatine vê koçkê, dirûniştin û dîwana xwe ew dikirin, vê ciha ket malekî ciwamêrek hebe li gundî diezmand. Tawusê diezmand digot îro îsala tawus li ba min e. Fitoyê xwe dane, zebîhek dikir, gundî jî hemû harîkar bûn vî şovê. Harîkar bûn gund hemû xwarina xwe dibirine wê derê li wê civaka Tawusê. Hemû qirar meselen temîr mezarekê em mala koçekîn û komka xêr û xêrat û mezarekî Melkî Mêran ew mezarekî Şêx Mihemed ew xir nîşaneke li mala koçekê ew û qerarekê yanî êk zewicî êk nisa yadî meselen Nîşane bo kurka û kiçka hem lazim mala koçekî em çi ne û hena koçekî bes ye xelkî behşîkî ye û eve îxtiyar e û îxtiyarê merga babe şêx e bes mala behşîkê eve îxtiyar e. Raya mala Mîra û dîsa jî mala Babe Şêx ku biryar didin îxtiyarê başîkê wê danên berî niho berî Koçeknûn birayekî wî bû û berî birayekî wî babê wan bû. Û niho jî Koçeknûn îxtiyarê başîkî ye. Ew jî wekî gotî îtîfaqekî gel mala Baba Şêx û mala Meclis Ruhanî û mala Mîra. Yanî çi bihata kirin li nav eşîrê de û nav eşîrê û eşîreke dî de dengek dihat digotin camêrê Xudanwica xwe yê koçkê gotiya bila rêhspî û şehrezayê milet bêne vê koçkê. Dê qerarekê din, dê biryarekê din. Ez ser vî karê kayê eşîrê û eşîriyê ba, biryareka nav eşîrê bi xwe de ba, sîwakan ji canibê îctîmaî ba, sîwakan ji canibekî dî ba. Yanî heqîqeten qanûn û biryar ji wê koçkê dihate derketin. Çi qanûna îctîmaî ba û çi qanûneke canibê dî ba. Û biryar biryara wan biryar bû heqîqeten. Wextê biryara meznê koçkê ew meznê eşîrê biryar da. Pêgêrî pî dihate kirin yanî îltîzam wekû destûr yanî weke destûrekî danî li wê koçkê de qenaeta wa xelkekî pî dihat û mutefeq bûn li ser wê rayê. Siwakan ji aliyê xaricî eşîrê ve siwakan ji daxilê eşîrê ve. Ev ev koşka dîsa va roja şev beratê hêvarê alem çine wê derê dirûnên hêvara Eîd û Erefata çine wê derê heta heta teqrîba berê sobeykê rê û risim dikêşin qesîd dibêjin beyta dibêjin beytê dînî teban nesîheta dînî dibêjin çî şolê dînî hebit wê şevê dikin hemre çêvar de hata sobeykê. Ji ailê anî ve ixtiyara Xtiyarê gundî ye, koçek e, koçek nû ne, babê wî jî koçek bû, bapîrê wî koçek bûn. Malekî xanedan e, yanî malekî qedîm in. Mala dîsa ve mala koçekî tedexilê dikin, nahêlin çû muşkîla mezin bit, çî minteqa hebit, li nav me û xêr gund bit, li nav gundî bit, li nav xêr ayên bit, li nav xêr eşîr bit, ebed muşkîle nahêlit mezin bit. Mala koçekî, koçka mala koçekî, dîwana wan. Ciwamêrekî çite wê derê, çite wê derê dibêjinê Ya be gerî ciwamêre muşkîle kuê heye nav kurê filanî kurê filanî. Me divêt îro hil keyn. Yanî çendî muhawelê dikin li başikê nefsa rojê hel dikin mala koçekî. Bes weqtê meselen merasîm, tazîye ew îd e, îde bisilman e ew îde fela ye em cem ken mala kom ken mala îxtîyarê hemî zilamekê û eza û meselen Şebab ew çina yanî kom kan rêzm çina mala cami'ê ew kenîse adî. Koçek nûn malekê gevna û hemî alem meselen çina wê der bû xêr û xêrat û keyfa wî bitêt yanî baş in mala koçek nûn zelamekî Durist bû, baş bû, wî qenc e. Ya Rabbî tu yî Rehîm î, tu yî Xefûr î. Ya Rabbî tu Rehman î.